Temaşevanên hêja her li ser pirsa girtiyên Kurd ku di zindanên rejîma Esed de bi dehan girtiyên Kurd heta niha binçavkirîne, girtîne, çarenivîsa wan ne diyar e. Bêhtir rawestandin temaşevanên hêja li ser vê mijarê. Em niha berê xwe didin Elmanya. Çalakvan Şepal Îbrahîm wê li gel ser hêla Skype wê mêvanê me be. Birêz dema te baş be ez bi xêrhatina te dikim di destpêkê de. Birêz Şepal ev heşt sal li ser şoreşa Sûriyê re derbas dibin. Çarenivîsa bi hezaran ji miletê Sûriyê bi taybetî jî girtiyên Kurd di zindanên rejîmê de ne, ne diyar in. Çarenivîsa wan ne diyar e ji ber çi sedema vê yekê çi ye di nerîna te de? Taban di sedem gelek hene. Yek ji wan sedema di behweriyê min de gelek malbatê me ê Kurd navê wan ji me re neşandin, xwestin yanî wilo diriya danûstandinê re, diriya muhamiya de li wan bipirsin. Yanî car carna tirs li cem wan çêdibe. Û yek dî jî sedemek dî bi rastî ew sedem em di ber wê de berpirsiyar in. Gelek nav jî gihan bi rastî mixabin gihan gelek partiyê me jî lê ew nav negihan cihê ku tê xwestin. Yan sisiya jî teb'an wek Sûrî hûn hemû jî zanin bi dihê rêxistinê wan hene kar dikin, xebatê dikin ji ber navê girtiya. Lê di li cem Kurda bi rastî ew kêm bûn ew rêxistinê ku xwe damezrênin. Û guh bidin van girtiya, ev gelek sedemê esas bûn di behweriyê min de. Baş e birêz Şepal, ji bo çi rejîm rij de li ser berdewamiya girtinê çi guneh kirine ev kesên girtî an ku ji ber çi rejîm çarenivîsa wa eşkere nake? An em bêjin bêhtir çima nê nabêje gunehê wan çi ne ku ev çendê salan e hatine dadgehkirin? Yanî hûn jî zanin rejîmek diktator bi vî rengî ti carî mafê insana, mafê mirova nade wan. Mafê girtiya jî wek hûn hemû jî zanin li hemû dewletê pêşketî û dewletê demokrat wî girtî wî tehwîlî mehkema dikin û muhamiyê wan hene û di ber wan de dîfa dikin. Lê li cem vê rejîmê tiştekî wilo bi vî rengî tune ye. Rejîm heta jê tê dixwaze fêde ji van vê qaxeta girtiya bike ji bo di danûstandina de. Yanî hûn tev de jî zanin rejîm bi dehê hezara girtî girtin, rojekê jî ev girtî neçûn dadgeha û neçûn li ber xwe berevanî nekirin bi kêmayî. Bi rejîm bi vî rengî hatiye naskirin. Rejîmek diktator e yanî. Lê mixabin ez vê dibêjim yanî Biryara navdewletî heta roja îro jî biryarek gelkî bi qelsayî li vê li vê mijara herî giring meyzand û ew dexta zêde jî çênebû. Yanî car carna em dimêzênin raportin ji vir ji vir derdikevin lê bi rastî ne ew tişta ku metlûb e û tê xwestin ji wan e. Aha baş e. Çi ji aliyê siyasiyên Kurd ji bo eşkerekirina çarenivîsa van girtiyan tê xwestin an ku weke heta weke niha yanî çi pêngav kirine ji ber serbestberdana wan an çarenivîsa wan? Xwişka Ezîz, li wan guftûgoyê ku li Asetana û li Cenêv çêdibin yanî ew gelek navê girtiya hatin danistand yanî hatin danîn ji bo Selîb El Ehmer. Ana em hemû jî zanin ev sê sal û çar sal wek Selîb Ehmer ew ê xwe daye ber vî melefî. Lê bi kêmayî ev nav yanî pêwist e ku bigihin. Yanî nemûne ez bêjim Elaeddîn Şelal yanî beriya çend roja em pê dihisin ku ev xort ev heft heşt salî wî girtiye ji Dêrikê ye û ez bi danûstandin ez malbata wî re dikim dibêjin min xeber dane hemû kesê ku çûn li Cenêv hazir bûn û dane partiye. Çima ev nav nehate belakirin? Pirs ev e yanî çima ev nav nehate danîn ji bo Selîb El Ehmer? Ji ber wilo jî yanî ev ev gelek problema li me zêdetir dibe yanî ev kesên ku di vî melefî de kar dikin mefrûd e wan nava bigihînin. Çima nagihînin? Bi kêmayî xwişka ezîz em bi rehek manewî bi malbatê wa bi zarokê wa re bisekinin. Yanî nemûne li ser vî xortê ku ez behs dikim Elaeddîn ke zaroka wî salek bû emrê wê a sisiya yanî îro zaroka wê sefê sisiya ye yanî sê zarokî wê hene. Gelo ev zarok ne bi hewcet in bi hinkî îhtîmam, bi hinkî danûstandin, bi rehek manewî yanî yanî ev ev malbat îro qelemek giran dane heft heşt salê ku zarokê wan windayî ne kes nizane li ku derê ye. Mefrûd e em li gel wa bisekinin, mefrûd e em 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 rewşa wana bi kêmayî em bişopênin yanî. Birêz Şepal, di çarçoveya vê bultenê de jî endama Serkirdayetiya Yekîtiya Jinên Kurdistan Sûriya Arya Cuma jî mêvana me bû, me mêvandariya wê kiribû. Ew jî kurê wê hatibû revandin. Keder Cuma, ew bi xwe jî xwendekar bû, hatibû girtin, binçavkirin. Yanî ev yek çawa tê şirovekirin? Ev kesên ku têne girtin, têne binçavkirin, têne girtin ku du hêz weke em dizanin du hêz li Rojavayê Kurdistanê hene. Ev yek çawa tê şirovekirin? Yanî bi nisbet van xortê ku tên revandin bi rastî jî yanî ev ji xwe tiştek tiştek yanî bi yanî bêexlaq e yanî ji kîjan cihî wê ev kesê ku xwendina xwe dikin diçin camiatê xwe yanî ev kesê ku em li wa dimezênin wek însanên di pêşerojê de karin gelek rolek mezin bilîzin tên windakirin tên binçavkirin. Birêz Şepal mebesta min Birêz Şepal mebesta min ew e ku bi dehan rêbend li Rojavayê Kurdistanê hene û serbarî du hêzên sereke li wê derê hene. Yanî çawa derbarî van hêzan û van rêbendan çawa ev kes têne revandin û binçavkirin? Xwe problem di vir de ye, cihê ku zêdeyî desthilatek lê hebe ew problem çêdibe lê wek yanî qanûnî ew her du desthilat berpirsiyar yan zêdeyî di desthilata hebin. Yanî ev problem li gelek bajarê Sûrî çêbû, di Reqayê de jî dema daiş li wir bû çêbûn, di Efrîn de anha jî di wan bajarê ku di rejîm bin kontrola rejîm û bin kontrola wan çekdara de ye û her wiha jî Li bajarê ku pyd û rejîm herdu hazir hene, ev problem bi rastî çêdibin bi me re ji ber ku cihê wan nayê diyarkirin, lê piştî demekê ew ew desthilat ku diyar nekin cihê wan e, ew herdu desthilat yan zêdeyî wan ew di ber wan de berpirsiyar in. Hûn weke çalakvan bi taybet di warê girtiyan û azadiya wan de hûn dikarin çi pêngava bikin an we çi kiriye ji ber girtiyan di dema niha de? Bi rastî ême yanî ez di bêriwa meb'ûsê duwelî de ez kar dikim. Ana Pederson jî beriya çend saet ew êmêl jî ji me re şiyandin, tewsiyatê ku şiyandin bi rastî tiştek hêja bû yekemîn ji wan namê ku diçin navdewletî re yanî bi erebî dibêjin resail li-munasara lil-usra duweliyê ew î bendê ewil tê de yanî dibêje divê ev rewşa van girtiya were xuyakirin û Selîb Ehmer karibe ku ziyaretan wan girtiya bike li cihê girtiya. Teban ême di beriya salekê de jî ev bend me tesbît kir û bû wek bendek di destûrê de jî, di destûrê Sûriya ê ku ana tê nivîsandin, ev mesele girtiya li ku derê bin, cem rejîm bin yan li ku derê dî bin, ew melef divê were zerarkirin. Aniha jî bi rastî yanî xitwek baş tê ew kirin, gelek girtiyê me derdikevin, Di riya wan girtiya de jî em digihin melûmena dî jî. Lê ev nake wek min kêlîka dî jî got ne kafî ye. Lê yanî hêvîdar im yanî Pederson jî û û û ew ferîq bi hevdû re ew tême bi hevdû re karibin çareserîkê bikin. Yan di dua jî em bi navê wan dişênin Amnesty International wek munezemek yanî wek rêxistinek navdewletî. Em navê van girtiyê me ê Kurd bi rastî ez wek însanek ê min ez ferqa girtî û girtî li cem min tune ye yan cihê girtinê. Lê bi netîca girtiyê me ê Kurd yanî kesî guh neda wan û rewşa wan diyar nebû. Ji ber wilo jî bi rastî ê min li ser erkê xwe ez dihim yekemîn ev girtiyê me ê Kurd ez rewşa wan diyar bikim. Baş e tu ehsaî an ku amar em bêjin derbarî hejmara girtiyên Kurd de hene di zindanên hemû aliyan de mebesta min jê ew e çi rejîm be yan aliyên din? Mixabin îro di rewşa Sûriya zanê yanî bi çi rengî derbas dibe kes nizanê ew hejmara herî heqîqî lê hejmar bi rastî gelek e bi taybet jî yanî li cem rejîm hejmar ne kêmî 150 kesê Kurd hene gelek ji wan nexwestin navê wan bela bikin lê navê wan li cem me hene. Bi nisbetî Efrîn divê sala dawî derbas bû gelek girtî çêbûn lê wek min got çavdar li wir tune ne ku karibin kontrol bikin yan muraqebe bikin û her wiha jî ji xwe li cem PYD'ê jî girtin tê girtin jî û mixabin tehwîlî dadgeha jî nabin. Ji ber wilo jî ev rewşa nava rewşa îhsaî yan hêjmar ev li cem me gelek problem çêkir û û ne tenê ne tenê girtiyê Kurd girtiyê Sûrî bi giştî yanî ev problem li cem me hate asê kirin yanî. Gelek spas Çalakvan Şepal Îbrahîm ji Elmanya li gel me bû zor spas bo şiroveyên te.